بله تماشاوان نجا میجاره کدن سری لنرینا ماموسته کی اولی بدن درباره مثلا درسا کردی و لهمبری و دانینا درسا دینی ده و فرما درسین بجارته ده ملزهت شفت قرآن کود همان دمی در ریوبر کوملیا شیخ سعید الباجاره آمده نها میوان میه سیدا تو بخیر هاتی روداوی سپاس مالی آبا خدا برازیبه سیدا د فرمین درسین بجارته ده وکه هندزانن گلک درسنه یعنی مالبات دکارن جوان درسان سه درساش بوی زاروکی خو هل بجیرن لی درسا کردی و درسین دینی به هفرت وکه بجارده پیشکشی زاروکان دکن تشتکی راست بدیتناوه یعنی چما درسا دینی ببه آلترناتیف بردیلا کردی یعنی جی کردی ببه بردیلا درسک دینی هوالا هیویدار براستی بریا پرساته ادوخازم ویا بینم زمان که لیستک صمیمیت جبر کو هینکی لیستک هنه جبر کو صمیمیت تنه دوی درفت دهانا درسا زمان دایی که چه کرمانجی دبه چه زازاکی دبه چه زمان دنا دبه جبر کو صمیمیت تنه او دخوازن که گله کرد جبر که زیادتر به اولا خوبه گره دایینه دخوازن که درسا اولی و درسا زمان دایی که بینا که بینن همبر هبودو دما که زمان اولی هل نبجرن بینا که جدین درد که ون حاشا دور دا لیستکه که ام بیا براستی ام گله غمگینن یعنی شالی که دا ام کیف خوش دبن کو اف دستور هاتیه دهانه دهندر دبستانه دا herkes زمانی وی دایی که چه به کو وی زمانی هیم به دوی واره دا ام کیف خوش دبن لیج هیلا دنه دما کو اف زمانی کو خدا تعالی خلقیتا وی کریه یعنی به اراده ما انا her insana ki زمان خو هل نبجارتیه یعنی به اراده مروا خدا تعالی خلقیتا ما جکیجا دی و باو مهانیه دنیای او زمانی وی دایی که ما چی بیه او نعمت خدا ام جی وی بردوام دکن لی او نعمت خدا کو ام جرا جبر کو خودی در کبن و ما فکی می جینا میه کو اویا ام بگره بپارزن مخابن هینکی انسان ما مجبوری هل بجارتنا وی زمان هانه دکن اویا دور دا براستی ام غمگینن لی از ویا بیشم مافهمه چاوا دوار اولی دا ام مافدارن کو ام اولا خو هیم ببن لی دوار زمان خدا جی ام مجبورن او خدای کو خلقا مکریه و وی نعمت وی زمان دایمه ام مجبورن کو وی بپارزن حوالا هیوی در از ویا دو خوازم بیشم خدای تعالی عز و جل دو قرآن کریم دا و بگوتنا پیغمبر علیه الصلاة و سلام جی گلک جیا دا اگر که خدا بخواستا مکار بو تمام انسان ری عرده بی یک زمانه کی بی یک رنگه کی کار بو خلقیت ما بکرانا بله لی خدای تعالی عز و جل دبی منوه جهب جدا رنگی و جهب جدا اولا و جهب جدا زمان و جهب جدا مخلقیت و کریه جبر کو ون هبو دو ناس بکن لی دور دا کیماسیا کو ام هبو دو ناس بکن اوا فلان کس لی فلان کس اویا نینه ناس کرنا me او هر انسان مافتاری وی زمانی ویه دما کو بحثا یکی ورا کرنه اوی انسان باوریه چیه از حرمت جرا نشان بدم اوی انسان زارابا زمانی چیه از حرمت جرا بدم نشان دانه و او مافی چیه او مافی خو بسر بلندایی ده هر جیرا مافی خو بین زمان براستی واته آیت اوه لئیرو تشتی کشمرا دبیجن یعنی وقتا کو ورا گوتنه حاشا دبی تو کس اینکارا زمانا ناکه لی از ویاد بیجم وقتا کو او مافی زمان من وقتا کو تجمع بسینی دیرک من شخو توی مافی انکار دکی بله جبر وی قاسه براستی ام گلک غمگینن بله سیدا
پرسگرێکێکە دنجی کو دەردکەوە هەمبەری ماڵباتên Kurd dê û bavan midûrên mekteban rêveberên dibistanan hinek mamoste jî li cem xwe wê lîsteya dersan eşaret dikin li ser navê zarokan, li ser navê malbatên wan û didine destê wan zarokan. Yanî nahêlin zarok bi xwe biryarê bide, malbat bi xwe biryarê bide, bi xwe wê biryarê didin. Heqe ev yek? hevala hêvîdar ji ber ku dengê we qutbû pirsa weya dawiyê min negirt lê Ez ê dubare bikim. Yek emîn ew e ku Na ez ê dubare bikim. Yanî belê kerem ke yanî mafê zarok û mafê dê û bavê waye ji xwe re dersa jê bigirin dersên bijarte. Lê midûrê mekteban rêveber û mamoste li ser navê zarokan wê biryarê didin eşaret dikin ji ware dersên bijarte ew bi xwe biryarê dibine biryarder. Mi got ev heqe yanî tu li ser navê kesekî din biryarê bidî. Ez viya bînim ziman bi rastî ji xwe di wê da ji xwe em bijin ew mafê ku tênê dihanê dema ku li wan mafa xwedî derketin tê çê nebe em wexta ku xwedî li wan mafê xwe dernekevin bi rastî van leyskê ku li hember îdarê ji xwe samimiyet tune dîsa dibêjim samimiyet tune ku samimiyet heba ê ku îdare dike dibistanê îdare dike bi rastî hem zarok hem zî em bêjin dê û bavê zarok dema ku sebî birin evî pirsa hanê vekirî ji wan re bibêjin ku em hûn mafdarin ku hûn kîja dersê hilbijêrin ev ya mafê we ye lê ji ber ku divê de hinkî kêmasiya me jî heye em sadece pêşberê xwe em sûcbar nekin di me de zî kêmasiya heye wexta ku malbat li ser sebî bisekine û here dibistanê di oda müdiriyetê da evî leyska ku ana wehanî ziman ewana bi rehetî nikarin biçîbînin lê divir da welew ku em bêjin malbat neçin zî feqet ew müdiriyet ê ku îdare dike wî dibistanê tu mafekî tu heqekî wî ku ji dêla sebiyê me ve rabe ew tiştê ku sebiyê min dersê bide kê ew hilbijêre ev ya ne huquqiye û ne însaniye jî. Belê seyda tiştekî din jî hûn weke mamostayên olî weke melayên Kurd di wezên xwe de li mizgeftan dema ku hûn di cemaetan de rûdinin hûn behsa van heq û hiqûqan ji xelkê re dikin ji dê û bava re dikin gelo? Ez viya bê ez vekirî bêjim ku ewan mafê me însanî ku Xwedê dane me li gor ola İslamê li gor gotina Xwedê û gotina Pêxember aleyhissalatu vesselam çi hebe mafê însanî çawa însanekî ku pîroz e mafê wî jiyanê heye her însanekî piştê hatina wî ya dunyayê mafê wî heye ku ew ji xwe ola xwe hilbijêre mafê heye ku ew zimanê wî dayîkê ku Xwedê Teala wî ni'metê dayîkê ew ya ferzed ostiyê wî da ku wî ni'metê hûn da neke ji ber vî qasê îro em bêjin dibistana da di têkilaya însana da di têkilaya dunyayê da îro zimanekî wexta ku derfet hebe ku ji bo hînkirina wî zimanê re em jî li qarşî viya em bêdeng bimînin em got nedinê kê ev vî zimanê me ê hûn da bibe sibê ro di huzûra heq zî em zî mehcûb dibin li hember viya ji ber vî qasê bi wasita televizyona Rûdawê banga mij hebû dê û bavara em dibêjin sebî ne ew ku hema sebiyê xwe tu bişênî dibistanê û were ev ya pêk nayê xwedîtî li sebî bike dibistanê da duruma wî çi ye ew ya kontrol bike û zimanê wî ew ni'metê Xweda ku lê kiriye ew zimanê wî çi ye til ser sebiyê xwe bisekine ji ber ku bira sebî jî zanbe qîmeta wî zimanê çi qase ew jî li hember wî zimanê hîn bibe. Gelekî spas bi rêz Melle Zahid Çîft Kuran rêveberê Komeleya Şêx Saîd
ji Amedê mêvanê me bû zor spas. Ez viyazî bêjim Belê. bi destûra we ez viya bangekî ji ber ku zimanê min ê dayîkê zarava zazakî ye ez bi zazakî ez vana dadik û babê tûtara şima wexta ku tûtê xwe şima şirawitê dibistan şima şirawitê mekteb hem dersê dînî zî şima eşkenê îşaret bikerê hem zî ziwanê xwe îro wexta ku ew ziwanê şima biyovinî kerdişî şima têde mesûlê ma pêro mesûlê eno zî heqêke dadê û babê serê tûta ez şima rin zanibê. Gelekî spas destxweş me leza çîft kuran rêveberê Komeleya Şêx Saîd ji Amedê mêvanê me bû zor spas.